Dem baş xwendekarên hêja, em bi hêvî ne hûn di kêfxweşiyê de bin. Ez Hejar Şekir mamosteyê erdnîgariyê me. Îro em bo re berdewam in ji bo îro pirtûka a erdnîgariyê, pirtûka amadeyî sê yan jî refa 12. Ji xwe em jî di mijara yekem de, di beşê yekem de ne. Mijara me ji xwe erdnîgarî û erdnîgariya biyolojî ye. Ji xwe hûn wek dizanin ji bo berdewamiya refên din ji xwe em bêjin Qonaxa ya amadeyî li ser berfirehkirina beşên yên erdnîgariyê ne. Ji xwe di amadeyî yek de refa deha we ser bi erdnîgariya ya xwezayî û ji xwe diya a amadeyî di do de ser erdnîgariya a mirovî û rawestiyan. Em rawestiyan ji xwe di vêna de ji xwe berdewamiya wê naye. Berdewamiya hin beşên erdnîgariya ya xwezayî ne ê giring wek a biyolojî. Û hem jî hin beşên din jî yên giring yên nûjen yên erdnîgariyê de ew jî a em bêjin erdnîgariya a nexşeyê û erdnîgariya ya hezkirina ji dûr. Ji xwe ev pirtûka me jî dibe çar beş. Ji xwe beşa yekem ser erdnîgariya biyolojî ye, şovekirina wêna, erkê wêna û têkiliya wêna bi erdnîgariyê re û giştî re. Ji xwe beşa duwa jî Li ser ew jî em bêjin li ser nexşeyê ye, nexşenasiyê ye û her du beşên din li ser em bêjin erdnîgariya a hezkirina ji dûr. Ji bo ev beşehan armancê me yê sereke ji beşa yekem re em bêjin hem naskirin û pênasekirin û têkiliyê di navbera erdnîgariyê û erdnîgariya biyolojî. Ji xwe weke pênasekirina erdnîgariyê bi giştî ji xwe derbas dibe di amadeyî yek de, lê em dixwazin weke bi hinkî berfirehdir li ser rawestin. Ji xwe gelek nerîn ji aliyê erdnîgariyê de hatine ji xwe dayîn. Her yekî em bêjin weke xalekê ji xalê em bêjin erkên yan jî karê erdnîgariya an marjên erdnîgariyê hatine şirovekirin. Yani em karin di vî awayî de em pênaseya erdnîgariyê veynin. Xwe erdnîgarî gelek me wek me got wek me anî ziman gelek wek nerîn hene. Hin ji wan dibêjin ev erdnîgarî ge em em erdê cîhanê weke Herêmeke ya a erdnîgariyê bigirin dest di gerdûnê de, ji xwe erdnîgarî ew zanista ku vê gerestêrka ew jî erd e, em bêjin lêkolîn dike ya em bêjin zanista vê gerestêrkê ye ew jî cîhan e. Ji xwe em dibêjin ji xwe weke em bêjin weke zanista ku em bêjin diyardeyên yên mirov yê xwezayî yên mirovî lêkolîn dike. Hem jî guherînên hinek dibêjin dibêjin xala giring tê de yanî li erdnîgarî di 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 va diyar de çi bêtir lêkolîn dike guherîn hem jî cudahiya cih em bêjin dişopîne xalek giring ji vêna tê gotin. Ji xwe wekî din jî hem jî em bêjin zanista ku têkilî hem jî bandorkirina em bêjin xwezayê mirovan de lêkolîn dike. Ev xalên giring in li ser em bêjin erdnîgarî. Yani bi giştî em karin bi erdnîgarî ew zanista ku em bêjin diyardeyên xwezayê û mirovî Em karin bi giştî wilo bînin ziman, em bêjin erdnîgariya zanista ku diyardeyên xwezayî û mirovî hem jî têkiliya wan bi hev re, bandora wan li hev re, hem jî em bêjin bandora jîngehê re û hêmanên jîngehê bi wana re çawa bi hevdû têkel dibin û girêdana wana bi hevsengiya jîngehê ve lêkolîn dike û guherînên ku ji xwe hem dîrok pêşveçûna wê ne hem jî guherînên ku wê li ser van diyardeyan bibe Û em jî pêşbîniyê me li ser çi ne ser va guherîne ji bo em bergiriyê xwe bigirin kanî bo bela te hebin yan jî em çawa têkiliyê me xwezayê re hebin ku em karibin vêna biparêzin hem jî ji xwe em jî weke dergûşeke ji me re em jî karibin wê xwezayê biparêzin hem jî xwe biparêzin. Bi va xalan jî xwe ji me diyar dibe hin xalên girîng ji me diyar dibin. Yek jê ku çawa erdnîgarî weke çawa zanisteke girîng e. Çawa zanisteke girîng e? Wek xalêk me li cor anî ziman, ana me anî ziman, erdnîgarî girêdayî ye lêkolîna hem xwezayê hem civakan. Û ji xwe em dizanin ji xwe em weke mirov yek jê û weke xwezayê weke em jî tê jiyan dikin giring in. Ji bo lo çi zanista ku vana lêkolîn bike asta wê ayê giring heye. Ev xalek giring e. Xala din e ji xwe em bêjin erdnîgarî weke bingeha zanistên xwezayê ye. Ji ber ku. Çi zanistên xwezayê bixwaze tiştekî nas bike divê ji ku dest pê bike ji cih dest pê bike û çi zanist cih lêkolîn dike em zanin ji xwe çi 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 zanist ka got taybetmendiyên cih li gorî dem û rewşa wêna di dîro pêşveçûna wêna di dîroka wê de em bêjin şirove dike lêkolîn dike dişopîne erdnîgarî ye ji bo erdnîgarî bi rastî bingeha em bêjin lêkolînên xwezayê ne. Jixwe têkilî ev jî diyar dike têkiliya di navbera em bêjin erdnîgarî û zanistên din de. Çawa? Yani ana erdnîgarî em dizanin erdnîgarî diyardeyên xwezayî lêkolîn dike. Ji ber lo hem jî wê ew ji zanistên xwezayî yani zanistên din yên xwezayî yên xwezayê lêkolîn dike û ji xwe sûd ji wa bigire hem jî wê bandorê li wa bike wê sûdê bide wan. Ew jî wê sûd ji erdnîgariyê bikin ji ber weke erdnîgarî cihê wan jiyana wan di cih de çawa guncawkirina bi cih re wê diyar bike. Hem jî girêdanê wêna bi bi zanistên yê mirovî re. Weke em bêjin di çi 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 zanista çi dîrok be, em bêjin çi civaknasî be ji ber ku erdnîgarî hem dîroka mirovahiyê lêkolîn dike hem jî civakan çawa civaka civak çi ye û çawa civak taybetmendiyê civakan, cudahiya civakan li gor cih lêkolîn dike. Bolo têkilî di navbera erdnîgariyê û zanistên din de berdewam. Em karin vêna bînin ziman encamên wêna giringiya erdnîgariyê ji xwe me ev jî diyar kir. Ya din têkiliya erdnîgariyê û zanistên din. Hem jî Erdnîgarî weke maka zanistên xwezayê ye. Jixwe em em zanin jixwe erdnîgarî bi gelek beşa dabeş dibe. Jixwe di bingehê de em bêjin erdnîgarî di bingehê de jixwe erdnîgarî zanisteke xwezayî bû lê nerîn wilo. Ji ber zanyarên wê pêşî piraniya wana piraniya wana zanyarî bûn. Em bêjin weke Lablaş weke em bêjin Wek yek hindin weke Figner ev gişin zanistên ê xwezayî bûn ji ber lo bandora a xwezayê weke li wan dikir. Lê paşê ew pêşveçûnên û em bêjin ku di civakê de çêbû, civaka mirovê mezin bû, bandora yê bêtir li xwezayê çêbû bi em bêjin pêşketina hem hem zanist hem jî teknolojiya ji bo zanyarên erdnîgarê hêdî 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 weke zanisteke mirovî li erdnîgariyê dikin ji ber têkiliya wê bi civakê re heye yan jî têkiliya wê bi xwezayê re heye em ê xwezayê çawa lêkolîn bikin ji bo civak jê sûd bigire. Ji bo di beşê wê sereke çêbûn cem me ew jî beşa a erdnîgariyê a xwezayê û erdnîgariyê mirovî. Di demên dawî de beşên din hatin diyarkirin, şaxên din hatin diyarkirin ew jî ji ber cudakiya wayî taybet heye, ew jî nexşenasî yan zanista nexşê û ya din jî ya a em bêjin erdnîgariyê a pêkanînî yan jî hezkirina ji dûr ve. Ji xwe em di vê waneyê de em li ser a beşa xwezayê rawestin û tê de jî têkiliya wê û em bêjin a xwezaya a ev a biyolojîk. Xwe em zanin beşên erdnîgariya xwezayê gelek beş hene. Xwe em bêjin weke beşên erdnîgariyê em bêjin avhewa nasî heye. Di vî awayî de ew ge avhewa lêkolîn dike hem jî em bêjin erdnasî heye hem rû erd û awayên rû erdê lêkolîn dike pêşveçûna wana çawa em bêjin taybetmendiyê wana çi karîgerî bandor dikin ku sedemên ku em bêjin rû erd tê guherîn di demên bê de di pêşerojê de çawa tê guherîn. Hem jî em bêjin di vî awayî de beşên cuda cuda hene ji beşeke sereke ya xwezayê em bêjin erdnîgariya ya biyolojiyê. Erdnîgariya biyolojî çi ye? Erdnîgariya biyolojî ji xwe ew zanista em bêjin ji xwe weke em erdnîgariya xwezayê jî biçikê bêjin xwe erdnîgariya xwezayê bikarin weke şirovekirin erdnîgariya xwezayê. ew zanista ku diyardeyên xwezayî, hêmayên xwezayî weke lêkolîn dike. Ji xwe weke em bêjin weke me got, weke avhewa, rûerd, awayên rûerdê, bilavbûna beş û avê em karin em vana lêkolîn dike. Ji bo ke em bêjin a biyolojî, ji xwe erdnîgariya biyolojî ew zanista ku em bêjin belavbûn taybetmendî û belavbûnê cûreyên ebê jîndarî ya zindîwerî û cih û demên wana lêkolîn dike. Yani vî awayî û jiyana wa di wa jîngehê ku jiyan dikin têkiliya wan bi mirova re vana lêkolîn dike. Min kan erdnîgariya biyolojîk deynin. Yani weke em bêjin erdnîgariya biyolojîk zanista ku belavbûn em karin bêjin yanî li ser belavbûna cûreyên jîndarî belavbûna ku belavbûn em bêjin belavbûna cûreyên zindîwerî yan jî jîndarî dem rêwa dem û cihên wan lêkolîn dike. Ango armanca sereke ya a erdnîgariya biyolojî ye ew em bêjin armanca wê sereke em bêjin vedîtina cihên ku ev lawir lê jiyan dikin. Yani lêkolîn taybetmendiyên vê jîngeha ev lawirê han jiyan dikin ji bo awayê em bêjin jiyana wa hem jî taybetmendiyê wa çi ne vî awayê. Yani armanca sereke ev e cihên vedîtina cihên van lawiran. Jixwe di vê awayî de em dibînin ku çawa erdnîgariyê biyolojî şaxeke giring e ji şaxên yê erdnîgariyê xwezayê re. Ji ber ku ev ev şax em bêjin pêkhateyên yan jî hêmayên yên labatî li ser erdê lêkolîn dike. Weke mînak em bêjin ku ev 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 şa mijarên yani em bêjin mijarên ku lêkolîna bij em bêjin biyolojîk pê eleqedar e em bêjin weke dibêjin têkildar e em dikarin bê mijar yan jî tiştê ku lêkolîn dike em karin vêna bîn ziman weke em bêjin şînatî şînatiyên bejî lawirên kofî Ewrên kovî evana lêkolîn dikin hem jî em bêjin ax û taybetmendiyê wê ax û taybetmendiyê lêkolîn dike ji xwe weke em bêjin hem jî karîgerên gon bandorê li va dikin. Yani çi karîger sedem hene ku bandorê li belavbûna van em bêjin van lawiran yan jî van şinatiyan çêdike û têkiliyên wan dişan bi mirovan û jîngehê re hem jî têkilî bi mirovan û jîngehê re. Evana weke em bêjin em dikarin bêjin mijarên ku erdnîgariya biyolojîk em bêjin pê ve girêdayî û hem jî ji ji vêna jî em dikarin bi giştî erkê erdnîgariya biyolojîk diyar bikin. Ji xwe ev erkê erdnîgariya biyolojîk ew jî bi xwe armancên wê giştî ne. Yani evana diyar bikin armancê wê giştî ne. Ji xwe ev ê wê bingehîn in. Ji xwe cuda cuda ji wan şax yan jî armancên giştî ê pêkanîn ê ku di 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 bin vê armancê han de jî hem xebatin din cûr bi cûr xwe di pêş em bêjin derdikeve pêş û her xebatek li gorî xala sereke em karin bêjin Ya erdnîgariya biyolojîk ji xwe em bêjin belavkirina belavkirina şînatî û lawiran di em bêjin di her yek di jîngeha xwe de. Ango ew. Ev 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 zanist ev belavkirin ev pirsgirêkên belavkirinê cudahiya belavkirinê yanî her lawirekî li jîngehekê jiyan dike. Her jîngeheke lawirê wêna ji jîngeha di cuda ne. Ev sedemên vêna çi ne? Şirovekirina vêna. Yanî taybetmendinek lawir hene, taybetmendiya bi jîngehekê re ne. Li vê jîngehê hene, jîngehekê de tune. Îca ev erdnîgariya biyolojîk vêna şirove dike. Çawaniya wê, çima ev cudahî di navbera jîngehekê û jîngehê û lawirê wê na taybet. Mînak em bidin, em dizanin ku Ustralyayê weke Ustralyayê weke herêmeke cuda lawirên taybetmendiyê wê hene. Ji xwe ew jî lawirên piraniya wê na em jê dibêjin ê ku xwedî em bêjin xwedî bixçik in. Yanî xwedî bêrîk in yanî jê dibêjin weke em bêjin koala weke kangro. Evana taybetmendiyê Ustralyayê ne. Hem jî hûn dikarin xwendekarên hêja hûn dikarin ji xwe re mînakê dijî hûn bigerin hûn binanin ku hinek lawir hene yan şînetî hene cuda ne. Em bêjin weke dara em bêjin wek dibêjin dara akasyoyê li bakurê li li aliyê rojava yê Amerîka Bakur jiyan dike li wir tenê heye. Carê erdnîgariya em bêjin vê girêdayî. Em bêjin şirovekirina Belavbûna em bêjin şînatiyan yan jî em bê li şînatî û lawran. Çima ne wek yek din Xalek giring di heye, mijarek di heye lêkolîn dike erdnigariya biyolojî ji xwe ew jî di pênaseyê de hem jî di şofikirin û mijara û armancê wê diyar e. Ew jî em bêjin têkilî û bandorkirina van lawiran yan jî van em bêjin zindîweran li ser hev hem jî bandora jîngehê li ser wan. Yani hev têkilî, hev têkilî hem di navbera hem her du di navbera şînatî û lawir hem jî di navbera xwe de bi xwe lawir bi xwe di nav xwe de şînatî bandora xwe hem jî giş bandora wana di jîngehê de û hêmayên jîngehê. Ev xalek giring e dide ji ber bi têkiliya hev re hevtêkilî heye. Ango her yek Bandora ku li ê de heye. Bi awayekî em bêjin di vî awayê de em jê dibêjin hevsegiya jîngehê derdikeve holê. Em karin vêna bêjin têkilî û bandora şînatî û lawiran Li hev û li jîngehê ev e rave dike. Hem jî belavkirina hem jî bandora ev em bikarin bê hev bandora Bijîngehê re. Û ji xwe di vî awayî de em dizanin hevsengiya jîngehî derdikeve holê. Erkek din heye em karin wî nebînin zîman em bêjin ji xwe em dizanin ku em mirov Jiyana me giş ser enerjiya xwezayê ye. Ango, xwezayê cûr be cûr cihê wan e, hem rû erd heye, hem daristan hene, hem lawir hene, hem avhewa heye. Ev enerjiya ku di va em bêjin jînge di va awayê de hene, di va qada de hene, mirov ji xwe sûd jê digire vî awayê. Ji bo lo xalek giring, xebatek giring, erkek giring, armancek giring ya erdnîgariya biyolojîk heye ku van em bêjin enerjî, wize, enerjiya ya berhemdar ya ya jîngehan bi giştî lêkolîn dike ji bo ku bibe bingehek ev ev zanebûna han ev lêkolîna han di vî awa di taybetmendiyê wan ava jîngehan enerjiya wê nas bike ji bo ku karibe alîkariyê bike ji bo hem pêşniyar hem biryardayîn û plansaziya ji bo ku kamê çawa sûd ji erdê bikin. Ji ber ku em dizanin bandora lawiran hem jî xwedayê li erdê heye. Xaka berhemdar bandora kê ye? Îcar ev zanist wek vî awayî lêkolîn dike va enerjiyan ji bo ku em bikaribin çawa plansazî kêdeyînin û alîkariyê bi sûdgirtina ji erdê bikin. Em dikarin bêjin di vî awayî de enerjiya yan jî wizeya Enerjiyên enerjiyên berhemdar ji bo em jê sûd bigirin. Jin mesela di jîngehê de, di jîngehan de lêkolîn dike. Ji bo çi? Ji bo plansazî. Plan saziya sûdwergirtina ji erdê re. Bikaranîna erdê. Ji xwe em dizanin di vî awayî de ji xwe zanista bi xwe zanista mirovahiyê ev zanist e ku lêkolînkirina xwezayê ji bo sûdwergirtina di pêwîstiya jiyanî de tê birekin. Ji xwe ev weke xalên sereke ji erkên yan armancên erdnîgariya biyolojîk in. Bi vî awayî em xwendekarên hêja em dikin dawiya vê waneyê. Ji xwe weke we da we we ji xwe hûn jî me re bi me re bûn we berdewam kir ev waneyê han li ser beşên erdnîgariyê bi taybet erdnîgariya xwezayî me dît ku erdnîgarî çi ye, erdnîgarî çi giringiya wê ye hem jî ji xwe me bal kişand û erdnîgariya xwezayî bingeha zanistên xwezayê ye. Bê wê nabe ji ber ku cih şirove dike. Taybetmendiyên cih em dijên rave dike. Hem jî em erdnîgariya a biyolojîk cihê xwe di ku digire di erdnîgariya giştî de û hem jî erkê wêna û armancê wênayê yê sereke çi ne. Ji xwe hûn dikarin vî awayî jî xwendekarên jiyan li pirsên nirxandinê ji xwe hûn bersiv bidin weke er weke erdnîgariya biyolojîk pênasekirin. Erkê ji xwe weke erkê erdnîgariya biyolojîk diyar bike, ji xwe me got erkê wêna me va hersê xalê dawî de me erkê wêna em bêjin me diyar kir. Ji xwe bi vî awayî ji xwe ev waneya me a bê jî ji xwe em dîsa hîn berdewam bikin erdnîgariya biyolojîk û hûn dikarin ji xwe berfirehkirina vê mijarê hûn vegerin hûn dikarin xalên zelaltir di warê erdnîgariya biyolojîk de şirove bikin. Em bi hêvî ne hûn dimînin xweşiyê de silav.